Navê min Gulistan Osman. Endamê Akademiya Jenolojî ya Lêkolîn li bajarê Dêrikê, Akademiya Kantona Qamişlo. Perwerde wek hûn dizanin beşekî gelekî giring di jiyana civaka de û dibe egera pêşketina her civakekî, her welatekî perwerde tê wateya avakirina nifşekî nû û hem jî berdewamî û mayîndebûna jiyana civaka ya mirovahiyê bi tevahî. Ji ber wê yekê gelek beşekî gelekî giring di jenolojiya de. Em çawa xwe tanzîm dikin, an jî xwe birêxistin dikin di navendê de mijarên ku pêwîst ji bo civakê tê xwestin, em duan mijara di navendê de em xwe perwerde dikin destpêkê, hem jî lêkolîn dikin, yanî wan mijara lêkolîn dikin, heger di riya xwendina kîtaba de be, heger di riya şopandina malperên internetê de be, ji bo em bigên yanî wek bêje rengekî ku ew civaka me li hev bike yanî. Yani girêdayê rihê civaka me be û em karibin bi çi awayî pêşketinê tê xêne yanî wek bêje neyîniyê ku civakê diçêbûyî netîca sîstema kapîtalîzmê, em bikaribin bi çi rengî nêzîkî wan bi çi rengî perwerde bikin. Ya giring ew di jenolojiya de perwerda civakê ye. Ji bo wê yekê bêtir berê me em xwe çawa rêxistin dikin berê xwe din saziyên civakî. Saziyên ku yên taybetiyê jin û hem jî yê civakî bi giştî. Mijarên ku jenolojiya pê eleqedar e bu rengî em saziyê ku dixwaze yanî carna jê serxwesteka saziyayê û carna jê em pêşniyar dikin demê ku em serdana saziya dikin, em ew dikin. Di destpêka wê de ji bo mijara perwerdê me civînek ji an jî wek bêje dawetnamek ji hemî komîngeha re me kir û me civîneke bi giştî ser asta Dêrikê û ez dibêm ev çalakî li ser asta hemî Bakur Rojhilatê Sûrî di aliyê Akademiyên Jenolojiyayê li wa dera çêbûye. Ji bo hem em xwe bidin naskirin wan û hem jî mijarên perwerdê em ji wan bidin naskirin ku em bişopînin û bidin. Nihayê me perwerde ji bo hemî beşên civakê ye. Ji xwe yanî destpêkê an jî yên sereke ji ber ku jin ew wek bêje kaklavê civakê yani navendê yanî wek bêje kesayeta ku civak hemî pêwendî û pêwendiyê xwe li dora jinê dihûne di serî de ew e. Lê ji ber ku mijarek me jenolojiya jî hevjiyana azad e ku her du cinsa yanî wek bêje didi berçav û armanca wêna avakirina pêwendî an jî hevsengî neqeba her du cinsa de em her du cinsa jî berbiçav digirin. Hem jî beşê ciwana û hem jî beşê zaroka me hin çalakî çêkirin belkî diriya internetê jî hat şopandin. Çalakînê yanî serketî bû ji xwe destpêka jenolojiya bû ji ber ku yanî hem jî ketibû minhaj di salekî yanî safê deha de yê salê borî. Ji bo wê yekê me hinek xwendekar jî me beşek ji xwendekara jî anî di emrê em li vê derê bi erebî dibe sinil muraheqe yanî di emrê nûgihiştinê de ne nîqaşek çêbû xort û keç li pîvanên ku jenolojiya di nav de yanî lêkolîn dike hem jî dipejirîn ji bo jiyana nû wê redfela wan jî an jî wê helwesta wan çi bi beramberî wêne. Yani hem wek bêje civîn bû hem perwerde bû jî hem jî ji bo ku em bigin encamekî weke lêkolînekî bû ji bo ku çi qasîk mijarên jenolojiya wê cê xwe bigire an jî wê bigê hestên ciwana. Bi vî rengî me ev beşê civakê hemiyê em didin berçav.
يعني شخوا من او قرباجي يعني دي دايكو بافي ما بابيري ما دابيري ما جينا اون بالعكس يعني بلكي يعني اون ما مستمع د مجاري د جينولوجيا ده اجبرغو قالك وقبيج برسبكتيف انجي معلوماتي جو ام وردگرن يگو بهتر جه تکهزیه و جه برگو بچاوی خودی تنجیان بچاوی خوشو پاندن گلک بویرار در باس بونه ام وانجی بر بچاو دگرن ام هم سود جوار دگرن و هم جي تشتن هنه هين بين عفون يعني الجموان هي مجارك هي شي بويه د بويران درباس بونه لي بلكي ند بالنافي مجارين جو جينولوجيا ايرو لي كولين دك ام بناف دك جبوي ويكي يعني مثلا بشاج عمر ام بيجن هجر ام بيجن عمر بشن دايكو باب يعني عمري ما ظنجي ام برشاف دقر يعني شخوا جينولوجيا بخوا يعني وقت زانستكي ايدي رخني وينا لسر سيستما كابيتاليزم هي سيستما سرمایه داری یا کو ایرو ام قرن 21 دن ام دبینن یینیه گو کتن تید نینیه گل جواکا کرنه يعني تنها جواكا أوروبا بشوبينه يا غربي بشوبينه يعني يا روج آواي جيهانة بشوبينه تويتش تبر بچاف دبينه يعني هم جي مالبات شهب دوكهتي كسايتا إنسان شكستيه بوي وك ريموت كنترول يعني هر ورس يعني روتينه كو إنسان دكوجه هستي إنسان دكوجه أو هفجيان نماية أو روحيات نماية دناب إنسان وإنسان ده أو فرديتا جو كابيتاليزم فرس كر لسر إنسان لسر كس هشت جو جيانا كتاككزي جيان بكم جبوي برامبري وينا أم وكا أكاديميين جينولوجيا أم دخوازن أو رحي هفجياني هست بشي بيجن ذكاء عاطفي اللي جم إنسانا هين بيتر لبيش به جبوي ببا أجرا جيانك خوش أجرا جيانك كو بيفان وأخلاقي كو مروفاهي لسر آوابوي بردوام ببه أجر برنج كو كابيتاليزم خيز كريه جواكارا أنجي جنتواره بوی رنگی بمشه مثلا ایدی پره و مادیت همی ویل